دلگەش پیرمەردێ ئازداهی ji şingalê dayîk bû piştî 6 heyva ew malbatê xwe bar kirin qamişlo berê xet û binxet hebî ji dest çetan bezîn wekî zanin tim teዕdatên ser milletê me êzîdan û ew bîranîna wî di ber helbesta Newrozê ew jî pîrêmendê hunermendê hozan dilgeş 1100 kilamîd wî hebîn û helbestê wî hebîn helbestvanek bû û hunermend bû lê navê wî ew xebatî wî ji şivan ne kêmtir bû ji ber ku hikûmetê hemû Tirk û Ereb û Îranê dixwastin 5 kîlo zêr bidin xelkê ku kî serî wî bibîne kî serî wî bîne ji hikûmet re ji ber ku kilamê Xomeyni çûş Xomeyni gotiye stranê wî gî welatparîst bû ez ê ji we re ber stranê wî helbest bêjim û bîranînê pîrê me ez neoldarim lê bi kurtanî li ser hunermend wek Mihemed Şêx û Seîd Gebarî em tînin bîr em ê bînin bîr hozan dilgeş ku canê xwe aferî bi nexweşî li Almanya zî mir ciwan bû mir û kilamê wî Xomeyni tuf çûş Xomeyni gotibû ez ê ji we re li ser Newrozê bêjim bi dengê